Em piştgiriya Şengalê dikin. Em piştgiriya wetinê Şengalê ku sê mehne li ber çalakî xwe bi rê ve dibin, li ber dîwara nedinîştîne, hîn malê xwe nedîne, hîn malê xwe nedîne. Ev ê wan paristinê wan e ji wan e. Naxwazin tu dewletê jî werin dest xwe bidine ser paristinê wan, paristinê wan bişehetînin. Em ti tiştî qebûl nakin. Em piştgiriya wana ne, em e bi wan re ne, bi dilê kor re ne, heta dawî em e bi wana re ne. Em vî karî jî em şermezar dikin. Lazim dewlet, dewletên netewî hene bibîsin, bibînin û bişopînin, bibînin. Xaltîna wexta ku DAIŞ 2014 kete Şengalê kes xwedî lê derneket. Na, kes lê Çima niha dixwazin ev bikevin? Ên wan wara xwazin bi pêşî veke bixelê werin ser rûnê bixwin. Wan wara xwazin ve çavê qebze kirine makîna ziviyan jinê wan der DAIŞ'an ve îtin kolan kolan jinê wan firotin heta niha jinê wan e dest DAIŞ'an dane der çetan dane heta niha bes xwe jinê wan êşîr tune mesela zorê xwe tune kurê xwe tune birayê xwe tune kezebê xwe tune bi xwe namûsê wan derdê yanî demî ku îslametê derdê merî jinan daxîne mazatan bifirûşê yanî kesan va tişta dî yanî ji ji ewelê axirê dinyayê de ku çê bî kesî din dar nexistine he ku ewan mazatan nefirûştin yanî va kara fermana 74 e ser Şengalê de bes bê care Şengal ser nigê xwe sekinê berxwedanê dike hê pişt zarokê xwe sekinê ne pişt miletê xwe sekinê pişt azayîşê xwe sekinê naxwaze fermaneke dî serî wan de were. Navê min Leyla Ehmed e, pêkhatiya ji Kobanê me li vê derê. Ez wekû jin piştgîriya jinê cîhanî tevayî dikim. Jinê ku îro bi coş, bi rengê xwe, pêşengê wekû mînak li Rojava çawa jin bûn pêşengê şoreşan, îro jî li Şengala, li Şengala dilsoz çawa jin îro piştgîriyên şervanan dikin, jin çawa xwe bi rêxistin dikin, jin çawa tekoşînê li hamberî li faşîzman, li hamberî însanê hane ku demokratî û ew ê edaletê hez nake, jin çawa li serî li hamber tuniyê da radikin. Ji bona wa jinê hane ku tekoşînê dikin, jinê ku tekoşînê dikin ji bona azadiya jin, jinê ku xwe bi rêxistin dikin, jina ku sîstema ku serokatî bi me dayî naskirin, jin çawa xwedî li wê sîstemê derdikeve, jin çawa xwe bi rêxistin dike. Em jî wekû jinên Kobanî em piştgiriyê didin jinên Şengalê. Jinên Şengalê çawa kanibûn kesê hane dagirker re, kesê hane faşîsm re, kesê hane ku naxwaze jin tekoşînê bikin, Jin azadiya xwe, jin bi mafê xwe gin û bi doza xwe gin. Ew kesê hane ku mafê jinê têk dibin û naxwazin pêk wînin. Em ji bona we kesana, ew kesê hane xayîn, em tekoşîna jin pîroz dibînin. Em coşa jin, em jin dizanin xwedî rolekî çawa ye, jin kanê çawa xwe bi rêxistin bike û tekoşîna xwe xortir bike. Ji bona wê bersifa xayînan wê jin bine. Ê ku gelê xwe bi rêxistin bike û bi perwerde bike û ku xwedî li gelê xwe derkeve û nasnama jinê biparêzê jin e. Ê ku hîro sîstema seroketî çawa dibêje jin pêşeng in, jin çawa pêşengê şoreşan in ji bona wê pêşengiya wê li her derê xuya ye rengê jin. Jin hîro tekoşîna xwe xortir û geştir dike, vîna jin wê bi ser keve ye. Ji bona jinên Şengalê. Em dibê em hemû jin piştgîriya we ne. Em hemû jin destekê didin we. Hûn çawa kanibin sîstema xwe, hûn çawa kanibin xwedî li welatê xwe, li şervanên xwe, li jinên tekoşînê dikin, xwedî derkevin em destekê didine jinê wergayê xort. Ji bona we bangwaziya me ji dinyayê û alemê re. Êrîşê li ser nirxê jin dibin. Em xwedî li jin derkevin û em jinê biparêzin û em parizvanê vî nirxî ne û vî gelî ne. Wê rumet jin biparêze ye. Ger ku jin hîro tekoşînê li ser înçayên azad dike ya wek ku çawa pêşengê şoreşa bûn li Rojavayê Kurdistanê bûn mînak, hîro jî li Şengalê jin xwe bi rêxistin dike û xortir dike dibe bersiva dagirkeran.